تێکۆشینا civaka polîtîk û exlaqî Felemez Ulu li Bakurê Kurdistanê îro em ne tenê bi dagirkeriyeke fîzîkî lê bi dagirkeriyeke çandî, ruhî û hişmendî re rûbirû ne. Sîstema serdest al Tirkiyeyê dema dît ku bi rêyên leşkerî û polîsî nikare îradeya gelê Kurd bi temamî bişkîne serî li rêbazên şerê taybet da. Ev şer rasterast enerjiya civakê, exlaqê wê û bingeha wê ya dîrokî hedef digire. Ji bo fêmkirina vê rewşê û avakirina rêyên têkoşînê pêwîst e em paradigmaya rêber Abdullah Öcalan a ku li ser sê stûnan demokrasî, ekolojî û azadiya jinan hatiye avakirin wekî nexşereya sereke bidin berxwe. Dewlet bi rêya saziyên xwe şerê psikolojîk, bi zanebûn çanda lûmpen û jiyana bê exlaq di nav civakê de belav dike. Rêzefîlmên mafyatîk ên ku tê de tundî, çek, desthilatdarî û bêrêziya li hemberî jinan tê pîrozkirin ne tesadüfî ne. Armanca dewletê ji vê yekê wekû modela ciwanên Kurd biguherîne, li şûna ciwanê apolîtîk, şoreşger û welatparêz, ciwanekî ku li peyê hêza mafyatîk, pereyê hêsan, tiryak û zevqên rojaneyê biafirîne. Ev yek di bingehê de operasyona valakirina hundirê civakê ye. Dema ku civakek ji nirxên xwe yên exlaqî were qutkirin, parastina wê ya cewherî diruxe, lewaz dibe û asimilasyon hêsantir dibe. Bûyerên dawî yên li Siwerek û Mereşê ku zarokan bi çekan êrişê dibistanan kir, nîşaneya herî bi êş a vê şikestina civakî ye. Ev sendroma civakî nîşan dide ku zarokên Kurd di navbera zimanê dayîkê û zimanê pergala asimilasyonê de parçe bûne û ji ber valayiya nasnameyê ber bi tundiyê ve diçin. Ev ne sûcê zarokan e. Encama wê rizandinê ye ku sîstem li ser civakê ferz dike. Hege zarokek li şûna pirtûk û hunerê bi şêwazên mafyatîk tevdigere, ev tê wê wateyê ku sîstema me ya perwerdeya civakî ketiye bin metirsiyê. Heman rewş ji bo belavkirina radikalizma selafî îslamî jî derbastar e. Dewlet dixwaze bi rêya van koman îslama civakiya demokratîk û çanda baweriyê ya resen wekî elewîtî û êzidîtî tune bike û li şûna wê hişmendiyeke tarî ya ku dijminê jinan û nasnameya Kurdî ye bicih bike. Bi taybet li Bakurê Kurdistanê bi rêyên hin hevkaran bi pêşxistina olî bi vê armancê ve girêdayî ye. Li hemberî vê qirêjiya sîstematîk rêber apo civaka polîtîk û exlaqî wekî mertalê herî mezin nîşan dide. Civaka polîtîk ew civakek ku li benda dewletê namîne da ku pirsgirêkên wê çareser bike. Ew civakek ku bi xwe biryarê dide û xwe bi xwe birêve dibe. Ji bo vê yekê divê her tax, gund û bajar bibe keleha parastina cewherî. Ger bi vê hişmendiyê civak xwe birêxistin bike, wê bikaribe xwedî li hebûn û nasnameya xwe ya resen derbikeve. Divê em bizanibin ku birêxistinbûna civakî ne tenê avakirina saziyan e, ew avakirina hişmendiya hevparê jî. Divê civak li dijî talana xwezayê, li dijî firotina tiryakê, li dijî bi pêşxistina fihûşê û li dijî asimilasyona ziman bibe yekdeng. Dema ku em dibêjin xwedî derketina li nirxan, em qala parastina zimanê dayîkê, parastina bîra dîrokî û parastina keda jinan dikin. Civakeke ku dîroka xwe ji bîr bike û li ser axa xwe wekî biyanî bijî, nikare li ber xwe bide. Di vê têkoşînê de erkeke dîrokî dikeve ser milê parlamenter, hevserokên şarederiyan û saziyên sivîl. Di vê ev aktorên siyasî tenê di nav çarçoveya qanûnên dewletê de nemînin. Şarederî di vê tenê wekî saziyên xizmetguzariyê yên mîna rê, av, kanalizasyon neyên dîtin. Her şarederî di vê bibe navenda hişmendiya civakî. Rê nîşanê civakê bide da ku jiyana komûnal û hevgirtî were bi pêşxistin. Parlamenter û hevserok divê li dijî asimilasyonê seferberiyeke çandî bidin destpêkirin. Avakirina konservatwarên Kurdî, akademiya jinan, kooperatîfên ekolojîk û navendên ciwanan ên ku li dijî tiryakê hişmendiyê ava dikin, erkên serekene. Hege saziyên me nekaribin ciwanan ji bandora rêzefîlmên qirêj biparêzin û modela jiyana azad pêşkeş bikin, wê demê sîstema serdest wê valayiyê tijî bike. Rêbera po bi paradigmaya xwe dibêje ku hezar sal jî derbas bibe, dewlet nabe ya gel. Ji ber vê yekê çareserî ne ku li benda demokratîkbûna dewletê bimînin. Çareserî di demokratîkbûna civakê bi xwe de ye. Ev perspektîv ji me re dibêje ku em li dijî nijadperestiyê bi neteweya demokratîk, li dijî talana xwezayê, ekolojiyê û li dijî rizandina exlaqî bi azadiya jinan têkoşînê bilind bikin. Di encamê de parastina civakî ya Bakurê Kurdistanê îro ji her demê zêdetir hewceyî vegereke radîkal al ser nirxên xwe yên cewherî ye.
دوی هر مالک ببه دبستانک زمان، هر تاغک ببه مجلسک بریار داینه و هر جوانک ببه پاریزوان اخلاقی جواکی. تنه بوی آوائی ام دکارن پروژه دولت یا جواکا بیحش پوچ بکن و کردستانک آزاد دهندر جواکک بریخستن کری ده آوا بکن. بکرتاسی لدیجی هر جوره ایریشن پرکاری برسوا هری خورد جیانا کومینال و پولیتیک بونا جواکیه. دهیم بینگهین اتکوشینا آزادیا کردستانی دجی اف هیه. لوما هر کسی گجوان نرخان باور دکه و دپاریزه دوی دست به تکوشینه که پر آلی و برفره بکه.